کۆمەلەیە کەزیên kesk bi armanca parastina îkolojiyê dar li dibistanên navçeya Tirvespiyê çandin. Li çarçoveya projeya dibistana jîngehî civaka jîngehî de û ji bo bîranîna şehîd Pîrozsinê, kۆmەlەya keziyên kesk bi hevkariya rêveberiya dibistanan a navçeya Tirvespiyê ya kantona Cizîrê şitlên daran li dibistanên navçeya belav kirin. Piştî belavkirina şitlan, xwendekaran dar bi destê xwe li baxçe û gulîstanên dibistanên xwe çandin. Kۆmەleyê berî niha bi hevkariya rêveberiya stasyona El Ewde ya li navçeyê ku gelek caran ji aliyê dewleta Tirka dagirker de hatibû hedef girtin, li stasyonê dar çandibû. Li gorî kۆmەleyê tê dar li tevahê dibistanên navçeyê werin çandin.